Slav, merhaba. Bimxêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Vê heftê dixwazim ji bo kampanya Kurdî hilbijêre, dersên Kurdî hilbijêre çend tiştan bibêjim. Bi rastî ev tiştekî pir giring e ji bo me, ji bo zarokên me, ji bo pêşeroja wan, ji bo pêşeroja zimanê me pir giring e. Ji ber ku eger ku em xwedî li zimanê xwe dernekevin û em li xwedî li nasnama xwe jî dernekevin. Ev hefta çûyînê di Pirtûka Mamoste İsmail Bêşîkçî ya ziman, nasname, neteve û neteveperwerî da me behsa wî kir. Hûn dikarin vê dîsa dubare gudarî bikin. Eger ziman ji bo nasname, ji bo neteve û ji bo neteveperweriyê pir giring e. Ji ber wê dibe em xwedî lê derbikevin. Ev proseya ku li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê di dibistana da em dikarin vê derfetê bikar bînin. Dibe terqez em biçin dibistanan ji bo zarokên xwe, ji bo birarz û xwarziyên xwe dersên Kurdî bijêrin. Kurmancî an zazakî û piştgiriya vê kampanyayê bikin ku birahaya her kes ji vê kampanyayê çêbibe. Ji bo yani medya sosyal da li derdorê xwe cîran û heval û em bêjin hogirên xwe ji her kes re bibêjin û bilahaya wan jî ji vê kampanyayê hebe dibe em jî piştgiriya vê kampanyayê bikin û spasiya xwe jî ji bo kesên ku ji bo piştgiriya vê kampanyayê kirin yê ku way li derin broşûran bela dikin di medyayê da li ser em bêjin hesabên xwe yên ku Instagram, Facebook, Twitter û TikTok ya bikin ji hemiyan re spasiya xwe dikin bi rastî gelek giring e. Dibe xwedî li zimanê xwe derbikevin û vê derfetê dubare dibêjin bikar bînin. Ev pêvajoya hûn dizanin di sisiyê meha çile 2022 yan da dest pê kir heta heftê Sibatê ev berdewam e. Hûn dikarin biçin dibistanan dubare dibêjim ji bo pola sinifa 5, 6, 7 û 8 ji bo zarokên xwe dersa Kurdî bijêrin ku bila ew di dibistanan da dersa bi zimanê Kurdî bibînin û pêşeroja zimanê me, pêşeroja milletê me bira ronahî be, bira rizgarî be û azadî be. Hêvî dikim hûnê piştgiriya vê kampanyayê bikin û tev da bimînin di xweşiyê da bê ziman jiyan nabe xwedî li zimanê xwe